Afirandiye min wan xuluq kiriye. Yanî min gava berê jî got, di fitreta însan de, di fitreta însan de meyla bi bal rastiyê, qenciyê, duristiyê va heye. Gelê Musulmana an Îbnî Ebbasê hatiye rîwatkirinê ji Îbn Ebbas razîbûna Xwedê jê be kurê apê pêxember e qale suîle nebî sallallahu aleyhi ve sellem dibê hate pirsîn ji pêxember yani hinek sehabiya ji pêxember pirsî got eyyul edyanî ehebbu ilallahi azze ve cel Wê Resûlê Xwedê kîjan dîn li ba Xwedê pir mehbûb e tê hiskirinê? En dînê ku li ba Xwedê mehbûb e tê hiskirinê efdel kîjan e? Pêxember Aleyhisselam got, El henefiyetü semhe got ew dînê henîfê ku tê de rehetî hebe. Gelê Musulmanan dînê Îslamê di heqîqeta dînê Îslamê de Musamehe heye, musamehe. Musamehe çi ye? Ew e ku ji wan xeta û gunehê ku bêhemdî ji meriv sadir dibe, ew e ku meriv çavê xwe jê re bigire. Xwedayê Teala jî îbadî wî gava xeta û guneh û zeleyê ku jê sadir dibe, Gava ku heqîqeten poşman bibe bi qelbekî safî û bavê dergahê Rebbê xwe, Rebbî wî jê re çavê xwe digire, jê re musamehe dike. Loma divê Îbn Ebbas dibê, hate pirsîn ji Pêxember eleyhîsselatu weselam, got ya Resûlê Xwedê, kîjan dîn li ba Xwedê pir tê hizkirinê mehbûb e? Pêxemberê Xwedê got, El henefîyetu semhe, ew dînê henîf, Ew dînê ku daîma bi bal rastî û qencî û başî ve û ê semhe yanî ê rehet, ê qolay. Ev ya pêxemberê me dîqata me bal çima dikişîne gelê misilmana? Birêne di hinek dîna de mesela wek em bêjin dînê fila de însanekî ku xwe bide rêya Xwedê mesela wek rahiba umir boyî nazewice. Halbuki ev yanîka zehmet e. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibê însan bi zewacê nîvê dînê xwe temam dike. Nîvê dinê jî bi teqwatiyê temam dike. Bira nezewcandin tersê fitretê ye. Fitreta însan, mîzacê însan zewacê dixwaze. Yek, mesela evanê ku dibin rahib, papaz, dikevin kilîsa, nefsa xwe goya, nefsa xwe terbiye dikin, ama eziyetê li nefsa xwe dikin. Mesela xwarinê na goşt naxwin, ez ji we re bêjim xweşik xwe naşon, halbikî dînê îslamê wisa nabêje. Dînê îslamê rehetî ye. Dibê îsrafê nekin û tiqa masa nexwin, Xweda ji bîr nekin, nekevin xefletê, lê ji helalê tiştê ku min kiriye riziq ji we re, ji wiya jî bixwin, vexwin û bi rêya Xwedê de jî bidin. Gelê misilmana Dibê Ebû Umame El-Bahilî sehabîkî pêxember e, di 86ê hîcretê de wefat dike, li Şamê en sehabiyê dawî li Şamê ê ku wefat dike Ebû Umame El-Bahilî ye navê wî. Dibê rokî em û Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi ordîkî em ji xezwekî vekirin. Dibê em bi çiyayek derbas bûn em rastî şikeftekî hatin, mixarekî hatin. Dibê yek ji eskera çû li hundirê mixarê rihênd misînekî av dê û hinek xwarina wisa şînayî. Em bêjin weka pîvaz û tirk û tişt miştê wisa yanî. Divê min di dilê xwe de derbas kir, got got gelo ez jî ez musade ji pêxember bixwazim û wê pêxember îzna min bide ku ez jî terkî dinya bibim û ji xwe re têkevim vê şikeftê, ez nekevim nava însana û ev sala ji Xweda re îbadet bikim. Divê min di dilê xwe de derbas kir, min got ez ji pêxember re bêjim gelo wê Resûlê Xwedê îzna min bide yan ne. Dibê min got ya Resûlê Xwedê ku îzna te hebe ez dixwazim ez jî ji xwe re têkim vê şikeftê û ez terkî dinya bibim, terka însana, zaroka, malê û ez ji xwe re vê şikeftê de ji Xwedayê xwe re îbadet bikim. Vê Pêxember aleyhisselatu weselam got ku ez bi dînê Yehûdiyetê û bi dînê Xiristiyantiyê ez nehatime şam. Xweda min bi dînê Henîf, bi dînê rehet şand. Pêxember aleyhisselatu weselam got. Bo mayîna te ya di navbeyna misilmanan de meriv di nava misilmanan de bimîne û meriv bi derdê wan xudan derd bibe, meriv carina xwaze meriv îşê wan sererast bike, meriv serî bide nexweşê wan, feqîrêkî hebe meriv alîkarîkî bike, yanî meriv di nava heyatê de be. Pêxember got xêrtirê ji nimêja 60 salî ye. Xêrtir e ji ji nimêjê îbadetê 60 salî. Yanî tu ji xwe re herî têkevî şikeftekî tu ji Xwedayê xwe re îbadet bikî lê belê asl ciyê mucadelê, ciyê îmtîhanê nava însana ye. Ku meriv di nava însana de be, he? Meriv karibe çi bike? Meriv karibe tehemül bike. Divê deheb birayê hebûn bavê wan rehmet kir. Van biraya got ka em çi bikin? Yekî got ez ê herim ji xwe re bixweynim. Ez ji xwe re herim feqîrtiyê. Û ê dinê got birê min tê herî bixweynî ji bo çi? Tê bixweynî ji bo ku tu ji Xwedê re îbadet bikî. Wala ez naxweynim, em hema de ji îro ve her xwe re dest bi îbadetê Xwedê bikim. Sê got birê min tu zanî. Birakî çû, çû nav sera çiyakî, kete şikeftekî, ji xwe re bira rojî digire, bişek îbadetê Xwedê dike û tiştê ku jê tê, tiştê ku zane dike. Dibê hat sewiyekî wisa keşf û kerametê wî çêbû. Apê Hecî. Keşf û kerametê wî çêbû. Tabî sal û zeman ketekê birayê wî jî ilmê xwe qedandiye bûye seydar camîkî dersa feqîra dide û ez ê îro herim kerametê xwe ez ê nîşê birayê xwe bidim. Dibê satilekî binê wê tine bû. Binê satilê tine bû. Tije mas bin de. Satila ku binî wî tine be tine dirjê. Dibê satila ku tije mas kir û binî wî tine bû ez ê herim bira birê min bibîne û wayê kerametê min çêbû. Dibê ev zatê hanêka dibê gava ku hat di kete nava bajêr zekir Êdî mastê wî wan dirov dike. Çiqas nav çarşiyê de çû rijiya di yek bangekê mast di satila wî de nema. Vê şikeftê de min her cara vî tiştî kiriye çawa çêbû. Welhasilî kelam çû çû ba birayê xwe selamu aleykum hev hemêz kirin bi sala hev nedîtine hesret derbas kirin. Ê birê min got çi dikî got wela ma tu dibînî got elhemdulillah min ilmê xwe qedandiye got dersa feqiya didi got te çawa kir Welleh birê min û ez jî ji xwe re di şikeftê de ji Rebbê xwe re îbadet dikir û bi Xwedê gelek halet li min çêbibûn, keşf û kerametê min çêbibûn. Bi Xwedê ez hatim sewiyeka wisa min satilekî mas bibû û ez ê kerametê xwe nîşanê te bidim, kevê satila ku binî wî tine min tije mas kiribû, min anî ku tu kerametê min bi çavê xwe bibînî. Û bi Xwedê ez ketim nava şehir hin bi hin mastê min tev vala bû. Go birê min, go kerametê şikeftê li çarşiyê ne geçerliye. Mêr ew e, min ew e ku tu di şikeftê de yî. Cîranê te dine ku tu tehdê lê bikî û ew xwe te eziyeta wî bikişînî. Li çarşiyê pîrek tine ku tu lê birênî, tu hakimê xwe bî, tu çavê xwe bibî nezera heram nekî. Go werhasil kelam jin û zarokê te tine ku tu herî ked û xebatê bikî, tu eziyetê bikişînî. Ku kerametê şikeftê rehet e, muhîm olan ku tu di nava toplumê de tu muminekî salih bî. Ku birê min welleh ku ez hatim sewiyê ka wisa bû min nedixwest ku ez pêl kur morîkî bikim. Hinkî din Lorîstan kur morî, hinkî din gêrik û heta ji birê xwe re got. Ku min rokî bi yanişî min pêl mişkekî kir, mişk. Û bo mir bû hingî bû wezê çawa heqê vî mişkî ji piyê xwe derxim û nika wisa çend sal e van kiriye ber şaşika xwe. Ê do birê min mala te xerab e û îbadetê te tev batil çû û mişkê mirî necis e û tu pê li mêj dikî û wellahî dêmekî halê ilmê baş qe ye ez tînim ser çi? Pêxember eleyhî selatu weselam dibê ku meriv dina pêxember awa dibêje. Dibê di serê sibekî de ya di êvarekî de meriv ji bo Xwedê derkeve seferekî, ji bo Xwedê derkeve seferekî çêtir e ji dinyayê û tiştê ku di dinyayê de ye. Dibê ya Eba Umame el-Bahilî, dibê mayîna te ya di nava misilmanan de ku tu derdê wan bikişînî, tu alîkariya wan bikî, xêrtir e ji nimêja 60 salî. Ya maşallah. Belê. Gel Müslümana Peygamber aleyhissalatu vesselam dîsa hadîsekî Ebi Hureyre rivayet dike qale İnne dîne yusrun. Peygamber selam dibê ev dînê hanêka rehetiye. Dînê me dînê rehetiyê ye. Dibê gava Peygamber selam bimana di navbeyna di di îşa da yekî zor yekî rehet Peygamber ê rehet dikir. Dînê Îslamê ji meriv re qolayiyê çêdike, zehmetiyê çênake. Welen yuşadde dîne ehedun îlla xelebehu. Ew kesê ku zêdeyê taqeta xwe xwe li dîn biqelibîne bi ez ê koka vî dînê bînim îlla wê dîn lê xelebe çêbike. Îlla wê dîn lê xelebe têbike. Pêxember selam got feseddîdû. Pêxember aleyhisselam got sedatê bikin. Yani têkevin rêya rast yani çi qesd û niyeta emel bikin tiştê Xwedê emrê we kiriye bikin û tiştê ku men ame jê kiriye nekin. We qarîbû û eger we nikaribin bi ê ekmel bi ê kamil bi tamamî bi cî bînin jî en azinda ê ku nêzî wî ye û pêxember got we ebşîrû û got kêfa xwe bînin bi kirina wan emelê salih wê Xwedê mukafat bide we. Û pêxember got, Westeînû bîlxedwetî werrewhetî we şeyîn mineddulce û got alîkarî yanî û di sibê de di êvarê de û got qismekî jî di nêzî serê sibê ku hê meriv xwedî wicûda meriv radizê meriv xewa xwe bigire wisa meriv zinde ye dînce ya nêzî serê sibê jî ji xwe re îbadet bikin ev ya bes jî. Hinek tê ma pêxember selam sehabî ne. Dibe ya Resulallah ez karim tamamê salê rojî bikim. Êdnê dibê ya Resulallah dibê ez karim qet bi şev ranezêm ez şevnimêj nakim. Êdnê dibê ya Resulallah dibê ez karim heyata xwe de qet nezewicim. Pêxember ji wan re dibê çi? Dibê di nava we de ê ku pir ji Xwedê tirse ma ne ez im? Dibê tu ya Resulallah. Resulê Xwedê dibê ez carna rojî digirim carna nagirim. Rojê sunet. Ez şevnimêja ez di şevê de ez hinkî şevê radibim wekî dê radizêm û ez zewicim yanî mana wî çi ye pêxember got heqê nefsa te jî ser te heye heqê pîreka te jî ser te heye heqê zarokê te jî ser te heye heta gelê misilmana evan ruxsetê ku di dînê îslamê de dahî Terka wî tiştekî memnûh nehatiye kirin. Melûm gava ku meriv derî dera seferê di rêwîtiyê de 9 kîlometre 100 kîlometre rêya meriv hebe, meriv kare li mêjê çar rekatî du rekatî bike. Enes bîn Malik radiyallahu teala anhu di seferê de li mêja çar rekatî du rekatî dike gelê Müslümana. Direnê yek dibê nawo wextê me pir e, radibe çar temam dike. Îbn Abbas dixeyîde. Îbn Abbas dibê, dibê ew ruxseta ku Xwedê di dîn de daye meriv, ew însanê ku wiya terk bike, wek wê tîra ku ji kevanê xwe biqete here, ew wisa ye. Ew xwese dûrî dîn dibe. Yanî dînê Îslamê madem kî vê rehetiyê ji me re daye, em ê li gorî dînê Îslamê ew bikin. Gelê misilmana, ez son gotina xwe dibêjim. Dibe ku hinek însana bî dînê Xwedê hingî ku yaniş gotibin, yaniş emel pê kiribin, li ber çavê me reş kiribin, evana ji me re ne mînak in, ne örnek in. Dînê Xwedê dînê rehmet e, rehmeten lil alemîn, ji temamê alemê re rehmet û merhemet e. Eger alema beşeriyetê bi dînê Xwedê bigire, ew ê dinyayê jî û axretê jî ji xwe re têxin cennet. Xwedayê Teala destê me ji zincîra pêxember neqetîne. Xwedayê Teala di roja qiyametê de di bin lîwaul hemd de em bidin pey pêxemberê xwe Xwedê me şefaeta wî mehrûm neke. Wa axiru de'wana elhamdulillahî rabbil alemîn. El Fatiha.